Merhaba, weşana me bi Kurdiyê niha. Ez hevîdar im wê hevalê me yê bi Kurdî diaqifin û dixwazin Kurdî guhdar bikin wê tevlî me bibin. Nizanim yanî ka mêzekin. Ez ê hepkî demê bidim, bêm ka kes beşdar dibe anna. Silav Robert. Robert hat. Şebaş muhabbet. Silav reş were jî ji nesêbînê silav ji nesêbînê re jî. Şebaş zêr. Tuba merheba. Ka mêzekin bê Kurdê me gelek werin anna. Abgar Anadolu portreti dîsa hat yine mi geldin lan? Tu kurmancı nizan ve Türkü kotar kir here. Merhaba Adana. Sercava. Em demekin behêlin teatrkî de jî mikir ê ginû hatine spara xelas ji kerema xwe hûn bixwazin pirsa hûn karin bikin. Li hemberî van pirsa bersivê xwe mê bidin û mê wisa meşin. Saîd em niha bi Kurdî diaxivin. Bi Kurdî binivîse. Hi Robert, to London. Zekeriya, o dönemde ırk yok. Irk çok önemli bir şey değil. Irk zaten koca bir yalan yani. Sen Kürtçe biliyorsun ha. Yani tser çıkadı becer işte kusattına yani kavmim ve demedetine Zekeriya. Kavm çiroka manu çekiriş var yani. Hazar sal. Belki hazar salan beş. Ayrıca tenip Kürdiyen ha. Kek Mesut bi DNA göbek tepe çi. Spas hoş keki Zekeriya. Ruha ne navê rihayî bi eslê xwe bêje bi Kurdiyê, Erebiyê an bi Tirkî ji Edesa tê. Navê Edesa ji ku tê ji bajarek Makedonya tê. Yani İskenderê Zûlqarneyn ev navê rihayê kiriye. Navê rihayê ne bi Tirkî, ne bi Erebiyê, ne bi Kurdiyê. Mixabe. Erdal bir şey demedim ki sana. Niye kızdıysan? Bi Kurdî tiştekî te got bi latînî binivîse destpêk e. Dem û dem tê mêzekek ku Kurdiya pêş dikeve. Nivîsa te bi Kurdî pêş dikeve. Biceribîne yani tu latînî zanibe binivîse xilas. Valla baweriya me heye kekê Özgür. Çima te wisa got û tu derket min fêm nekir le niha tu bi dîroknasekê re diaxivî yani ji bo dîroknasek bi taybetî ji bo arkeologkê ez bêjim qewm tiştek gelek pûçûval e mixabe yani. Eyvallah Erdal. Te dibêjim ettehiyatu sarêtê lê. Cava. Göbekli ser Göbekli Tepe an girê navê tez nehewciye tezê ê wê dikole Kraus Schmitt e koland bû rahmetî pirtûkawî heye yani pirtûkawî ji çavkanî Hemûçka baştir e an hûn karin têkevin sîteya Wezareta Çandê û Turîzmê di wir de çapên lêkolîna hene ê ji 1983 heta îro çi lêkolînê li Anadolê mezrabota an li Tirkiye yani Sinolê Tirkî'den bêjin bûne hemûçik li wir de bi tîpa PDFê hene û karin hemûçika bixwînin daxin ji xwe li malê kengî we xwe jî hûn bixwînin yani çavkanî gelkî mezin di sîteya Wezareta Çand û Turîzmê de ye ji kerema xwe li vekin û karin her tiştî ser her lêkolînê bixwînin ne tenê ser Göbekli Tepe.
Dubai Pers kanalê Kurdî fêr dikin hene. Yani dema tu bixwazî hûn karên wan kanala vekin dûr de Kurdî jî dersa din. Spas metên pirseke min hebe dibimeste. Keremke zanşîn. Erêseko Turizm Bakanlığı mı got Wezareta Çand û Turizmê mi got Kültür ve Turizm Bakanlığı. Wezaret Bakanlık eşva. Burada saat li vir saat 22:44 e. Yani bawa hepkî derenge li berê gorî xewa zarokê xwe ez yayîna xwe tê dikim. Zarokê min piştî ratizê nîv saetkê me dest yayîna xwe kir ji ber wî hawî mixabin piçkî dereng dikeve. Zor spas hûn here bin. Berastî veşanê Tirkiye spas. Li ser qewmê me demekê biaxivin. Spas. Belê. Me hinek dem da gi hevalê me yekê mêm kes hebin beşdarî me bibin û em bi ware bi giştî em çapkê bikin, çapemenîkê bikin li vir. Belê hevalo em ser Kurdî ser Göbeklî Tepe an ji girê navê bi Kurdî em hinkî biaxivin. Ez nema li şîrovaz mêze dikim mixabin zada wî jî bixwînim. Serçava. Belê. Hevalo dostê hêja girê navê an ji Göbeklî Tepe mîna di çapemeniya yayîna berî niha jî min got weşana berî niha jî min got bi Tirkî hepkî min qal kir lê ez bawer dikim gelek hevalê me yê Kurd bi Tirkî fêm dikin lê belê hinek ji min dipirsin ez vêya jî pêşî hepkî çarçoveyê lê bikim. Dibêjin ku em te pîroz dikin her çi ye ku Kurd hemûçik bi Tirkî zanibin jî di dîsa bi Kurdî bi Tirkî weşanê xwe dike. Na hevalo hûn çarçovek biçûk re difikirin. Hûn tenê Kurdê Tirkî difikirin. Kurdê Başûr, Kurdê Rojhilat, Kurdê Rojava giştî bi Tirkî nizanin. Ji ber wî hawî ez vê mecburiyetê dibînim ku bi Kurdî weşanê xwe bikim. Yana bi Tirkî we gotegot Tirkê Kurdê li Tirkî hemûçik dikin û ji aduwa jî ez sercavê bangê dikim hemûn hevalê me çi bihiştî doktor, çi zanyariyê ser ekonomiyê, çi akademisyenê me li ser hemûn beşa divê kanalê wisa bikin. Divê axaftinê wisa bikin ki zimanê Kurdî bibe zimanek akademîk. Zimanê Kurdî ji tarafê gelek mirovan bê bihîstin, bê guhdarkirin û xwe bijî. Yekîtî bi ziman çê dibe, deriyê çandê bi ziman vedibe, li zimanê xwe divêm xwedî derkevin û ez ne tenê ji bo Kurdê li Tirkî, li Bakur van vîdeoya çê dikim, ez ji bo êgî bi Kurdî de axivin. Çi li Ermenistanê, çi li Kazakistanê, çi li Rojhilat, Rojava an jî li Başûr û an Bakur. Ji ber wî hawî yekîtî pêşî ziman de em zeft bikin ez bawerim pêşiya wê jî wê vebe. Em niha îro mijara me ser girê navê an Göbeklî Tepe lê wexta niha min dest bi axaftina Kurdî kir ez piçkî jî aciz bûm ji ber ku cîk hate bîra min. Li Başûr şanîdar heye hevalên hêja. Şanîdar jî aslında divê ez bernamekê taybet li ser çêkim. Gelekî cîkê enteresan e û di dîroka mirovatiyê de cîkî gelekî taybet heye bi serê xwe. Ez ê demekê bi taybetî li ser şanîdarê bernamekê çêkim em ê giringiya wê agir axa Kurdistana Başûr e û agir giringiya wê ser dîroka cîhanê hemûkî em ê ser vê piçî biaxivin. Girê navê di sala 1967 de ji navbera 67 de li Tirkî bi destê du sê heb mirovên biyanî û Tirk çîk çêdibin, lêkolîn çêdibin ji wan re dibêjin survey bi İngilîzî, Tirkî dibe yüzey araştırması. Yani lêgerînê ser wê erdê em bêjin em karin wisa vegerîn. Li van lêgerîna de
Girê navê li herêma wê me digot kevirê Arbeşk. Nizayê hûn zanin dibe çakmak taşı Flintstone bi îngilîzî jî bêjin. Kevirê Arbeş dibînin lêbelê behsê xwe ne weke kêra ne weke werbêjim tîr û kevan vesaîre ne. Behsê xwe qalikê wan e yani tiştekî ji ber wan mane wexta hûn bixwazin ji kevirê Arbeş tiştekî çêkin û bi tiştek jî hişkir lê didin û perçikî jê dikin û ji kêlekê wê jî lê didin heta ku hûn serê tîrekê ji xwe re çê dikin an jî tûjbûnek wek kêrê hûn ji xwe digirin dest û parça jê dikin. Ji ew parça hingî zêde li wir hene wê demê de van camê re gotiye heremeke neolîtîka bêqafik e. Ev gotinek teknîk e ji vê bêjin PPNA an jî B yani Preparatory Neolithic A or B. Bi Tirkî dibe çanak çömleksiz neolîtik. Bi Kurdî jî em karin bêjin neolîtîka bêqafik. Ev tiştek mühîm e ji ber çi? Ji çêkirina qafikan, çêkirina ceran, kûpan vesaîre şekildana heriyê ye. Çêkirina heriyê yani agirdadan e, avakirina firnekê ye, kontrola agir û germasiyê ye. Ev teknolojiyek pir mezin e ji bo wê demê. Ji ber wî hawî bi yekemser ji qafik an cer ji axê çê nabin, ji kevira wan çê dikin yan ji hestiya wan çê dikin an jî dara wan çê dikin. Du vir e herî dikeve jiyana me û heriyê tê çêkirin. Ji ber wî hawî gopekî tepe cîkî wisa îşaret dikin. Dibêje li vir neolîtîkek bêqafik heye û bi eslê xwe jî ne cihê avayî ye. Lêbelê Klaus Schmidt mamoste rehma Xwedê lê be çû rehmetê qirêzek derbas kir. Wexta li nevala çorî dixebite û jî ciyekî di Emrê Göbekî Tepeyê de em karin bêjin rêya xwe bandira dixe digere mêzena wexta hinek erd cot dikin wê heremê gêstin li tişna da aliqe mêze dikin kevirek mezin e dişkênin davêjin û ew wî kevirî şikestî gavê têwir dibîne û li herêmê hepkî din digere du sê tiştê din dibîne dibe ev ter tiştek dûrî xeyala ye û divê li vir lêkolînkê bikin bi alîkariya Enstitûya Arkeolojiya Alman û çand û bi Wezareta Çand û Turizmê û bi destûra wan ji xwe li girê navê an Göbekî Tepe lêkolîn dest pê dikin di salên notî de. Zaniyarî û jiyana sosyal pevre nameşe di arkeolojide. Wexta di arkeolojî tiştek derdikeve pêşî nav Sêsikîkê de dimêne. Em çawa dikin mesela her sal sempozyumek çê dibe li deverek Tirkî her kesî li wê lêkolîn de çi girtibe dest li wir par dike û çap dike. Wek em got bi seriyayînê de gidema hûn bizîvirin li web siteya Wezareta Çandê û Turizmê û mêzekin û nê di wir de van lêkolîna hemî çıkan û karin bibînin sala 1983 bir ve berî wê tune. Li wê dirê çap dibe yanî tiştê em pê wek arkeologekî yan dîroknasekî tiştê em pê ecîmayî dibînin me şok dike ûn piştî 15 sala an 10 sala hûn pê dihsin ji ber perîferiyê biçûk e em pê dihsin em di nav xwe de dijîn du vir ew dibin pirtûk bala rojnama televizyona an pirtûkê din dikişîne ew belav dibe û bara dinî hemî çikî dikişîne ser zaniyarî hûn dirê 20 sala de digêjive. Girê navê an Göbekî Tepe ji wexta nû hate kolan wala dilê me devê me tavêt hingî me bi rastî me metalet kir me got çiştî tiştek wisa ye ji ber çi? Ji ber bi kronolojiyê de yanî di xeta dîrokê de a demê de çi heye dibêjin mirov ser di nûgameşiyan bi sed sala derveman şikeftar razan işte seyda xwe dikir û dijiyan du vir heywan kedî kirin bi wan re koçber bûn du vir nîv koçber û nîv çadırvanî ji xwe re ava kirin du vir ji xwe li gund ava kirin bajar ava kirin dewlet û împaratorî. Wexta Göbekî Tepe hate kolan em vegeriyan hop vê derê got na bêyî zikê wa têk bibe zarokê wa çê bibe û xwe bihebizînin mirovan berî ku cî bibin xwedaya re cihinê ava kirine. Wek em bêjin cînî olî ava kirine. Ev avayî cihê olî zaten me jî me tevlî dike. Çima ji ber ku ev dedî em bêjin bi girseyî em karin bên cihê olî em bêjin tapnak em bên mizgeft ne mizgeft em bên hewra ne hewra em bên dêr ne dêre bên cihê olî. Cihê olî ne wa têr dike ne wa dihebizîne û ne jî dihêrê zarokê wa çê bibe.
Gava her seka bersivne de û nikarin însana çi bike hîne ber hev û xizmeta tişkî bike. Bi kêmanî bi hezara însan digêjin hev, kevirên pênc şeş metre bilindbûna wan heye jê dikin û bi hezara însan wî kevirî bi şiklekî dikşînin, radikin ser nigaw cihê xwe diçikînin û têra wî nake, duwazdeh hebê din dora wê çê dike, ew jî têr nake, wa duwazdeh heb kevira ew ciyeke ava bû bi kevira dorpêç dikin û ji vê jî bîst û du hebê din çê dikin. Yani duwazdeh cara bîst û du tiştekî em zanin. û encama vê de jî li heft tona heşt tona jî hûn ê lêxin. Yani her kevirek şeş heft tone, her di ciyê olî de kêmanî duwazdeh kevir hene, kêmanî jî yeka wan sê çar metre ye. Ev berî yazdeh hezar sal berê ji alî mirova ji cîkî hatiye rakirin, anîne cîkî danîne. Wexta ev derdkevin holê her kesî ba xwe çîrorî got. Ê got ji fezayê hatine çêkirine, ê got ev anû nakînin, ê got ev destpêka ola ye vesaire ye. Valo, ji bo van tişta em bêjin gelekî zû ye. Ji ber çi? Ji ber gilgirê navê an Göbeklî Tepe zaten pazde bîst sal lêkolîn çê dibin. Di van pazde bîst sala de herî zêde me çar heb ew ciyê olî dîtine. Tapınak yani em bêjin mizgeftê wê demê me dîtine. Ji vê tu derkeve em nikarin Göbeklî Tepe şîrove bikin û jê fêm bikin. Em hê nikarin Göbeklî Tepe fêm bikin û şîrove bikin, em dibêjin em ê wê demê hemûçkî şîrove bikin. Ev dişpê çi? Werin em herin ji îro duwazdeh hezar sal piştî me. Yani du hezar em herin em bên du hezar û sihî. Hadi em herin du hezar û sihî. Em ê li Stenbolê mehelekê bikolin. An li Nisêbînê em ê mehelekê, al Duhokê, al Hewlêrê, al Kobanî em ê mehelekê bikolin. Em ê dema du hezar û nozdeh hemûçkî fêm bikin. Hûn karin? Na. Yani niha du hezar û sihî de hûn herin mehelek Nisêbînê mehela Elîka bikolin û nê tiştekî bînin û nikarin wê demê hemûçkî fêm bikin. Sûkê hûn bikolin nê tişkî bînin û Êzîkê bikolin nê tiştekî bînin. An li Stenbolê hûn Avcılar bikolin tişteke, Nîşantaşê hûn bikolin tişteke û Esenyurt bikolin ve tiştek din derkeve. Û nikarin şîrove bikin. Ji ber wî hawî tenê bi Göbeklî Tepe bi lêkolîna deh duwazdeh sala em nikarin duwazdeh hezar sal berê her tiştê şîrove bikin, fêm bikin û em bêjin na wisa ye. Na. Arkeolojî zanîyeriyek çawa ye? Zanîyerekî her roj xwe nûh dike, her roj ji xwe dizê. Tiştekî îro eş werdibêjim ser girê navê Göbeklî Tepe belkî salek din ez ê derkem zêm wala hemû çikine wisa bûn, wisa derket. Ji ber çi? Ji ber lêkolîn meşiyan pêk ve çûn di lêkolîna de me ev wergirt. Ez nikarim ji we bêjim sedî sed wisa ye. Ji ber ku di vê dînamîkê em nizanin bin axê de ye. Di teknîkî em dibêjin erê bin axê de wê ev derkeve. Lê karê hûlo nebe. Karê tiştek gelekî guhertî wicûda derkeve. Ji ber wî hawî Göbeklî Tepe divê me rev ciyê gelekî dûr bi par neke û me re vê nevkire Göbeklî Tepe çima heye? Tiştek gelekî ecêbe bi serê xwe çima ye? Na. Göbeklî Tepe weko berê jî min got di Demekê de derket hemberî me. Lê berê piştî Göbeklî Tepe derket, Bahattin Xoca, Abdûselam Mûlûçam û Necmî Karûl mamosteyê me û dostê me hêja li herêmê hine xebatê din dest pê kirin kêmanî heft heb cihê dîmîna Göbeklî Tepe dîtin. Niha vêya hûn nizanin ji ber gê çap nebûye, bala keskî nekişandiye û dixwazin kî Göbeklî Tepe piçkî jî bibiriqînin. Bala mirova bikişêne. Karahan Tepe lêkolîn lê hên nû dest pê kirine, ji wan kevirên Göbeklî Tepe çend heb lê dîtin hûn zanin? Du sed û pêncî. Du pênc sifir. Du sed û pêncî an jî du sed û pêncî heb ji wan kevirên mezin du sala de li Karahan Tepe dîtine. Belkî jî cîkî yani mümkünat heye ku ji Göbeklî Tepe mestir niha kolan. Wê Göbeklî Tepe li sîha xwe bêhle em nizanin. Em nizanin ji ber ku nizanin çi heye bin axê de. An em herin Gola Helûrrehman. Em herin Gola Helûrrehman al Ruhayê agir dibêjin Hezretî İbrahîm wexta avêtin nav agir, agir bû av, êzing bûn masî. Li wê derê wexta rê çê dibe bir niha çend salekî, yani bîst sal çê bû ez bawer dikim, 30 sal heta. Li wir statû heykelek hate dîtin. Heykel metrek û 6 santimetre ji kevirê spî ye nehî de, ji çavê wî jî dîndoxa kevirê reş e. Metrek û 6 santimetre
زێدەبوونا و ئیسلامتیا و پێشیاوی و دەستی خۆڵ و سەکنان دیە ئەو هێکەل دە ئەمرێ گۆبێکی تەپەدێ بفکرن دیێنی محلەشێر تێ دەرباست ناوێ دەرباست بە لیتراتورێدە شان ئورفایە دا ئورفا یێنی محلە هێکەلی ئورفا هێکەلی ji te derbaskin wexta hûn her muzexana rihayê pêşî ew derdkeve hînberî we mêzekin di kalîta hêkelê de hêkelek li göbekî tepe tune ji ber di nava bajêr de maya rob ro hatiye xirakirin mesela berî vê yayînê fotoğrafek ji mir şandin hevala ji Erganiyê mezel di Korunca mêra cenazê wa heye di hundirê mezel de seranser mozayîk derdikeve bifikir ji ber ciyê mezele tabii ki mozayîk xira kirine mezelê xwe dûr de şartine û serê girtine mozayîk çû parçeyê din mezelê din xirab ke parçeyê din mezelê din an jî belkî zaten parçeyê din hemûcik hatine xira kirin çûye ew ciyek ew hêkel jê derketiye ji ber göbeklî tepe gelkî mezin ji ber wî hawî göbeklî tepe ne anûnakî ne ji esmana hatin çêkirin ne fezayiya hate çêkirin ne jî mirov nî derveyî bawerî û zaniyarî û dûrî aqila hatine çêkirin na göbeklî tepe çandekî temsîl dike navê vê çandê jî wê göbek çanda göbeklî tepe be ev dişpê çi wexta hûn neolîtîka Mezopotamya mêzekin Halaf dema Halafê heye Halaf gireke li Sûriye wexta li wir lêkolînê dikin qafirina dibînin zêde bi qalîte û gelkî bi nexş navê gir jî Halaf e û di wir nivîstune qewm tune ne dibêje bera navê vê çandê çanda Halafê bê a vî giriye di wir de ciyekê Halaf çanda wê lê tê dîtin hektareke hektarê nû veya 10-12 dûr herî zêde wexta li Bakur em bêjin li aliyê Rihayê û Gumgumê Maraşê lêkolîn dest pê dikin li Kazanê dor 18 hektara li Domûztepe dor 12 hektara çanda Halafê hat dîtin bi eslê xwe sîsika çandê kufşekû aliyê Gumgumê û Rihayê ye ji ber ku ciyê herî mezin di çandê de sîsikê de tê navakirin lêbelê navê çandê ne Domûztepe kültûrü yani çanda Domûztepe ana Kazanê navê çanda Halafê maye Göbeklî tepe jî ji ber ku cara yekemîn me nizanî bu tiştek ku zaye dîroka mirovatiyê de li wir ev tişt hate dîtin navê wê bû çanda Göbeklî tepe bi alîkariya Karahantepe işte bêjim ew heft cihên din ez karim navê wan jî deqekê ji wer niha bixwînim di çanda di bernama xwe yayîna xwe yî Tirkî de me got navê wan cihê din ez ji wer bixwînim hevalino Taşlıtepe Herbet Suvan Sefertepe Ayanlar Höyük Hamzantepe û yenî mahalle a Kelîkadî mişwer got Kurttepe ev ê herî ki bi nav û dengin û tên zanîn lêbelê bawer dikin ki ev hejmara van heft cihê ki mişwer mar bi bigêje 10 navbera 10 û 14 de wê zêde bibe ev tê mana çi wê çaxê girê navê tiştekî dinyayî ye û pirsek din têne mejiyê me pirsek din tîne berçavê me me digot ku mirov pêşî seyidvan bûn dûr bûn koçer heywan kedîkirin û bi cih bûn û dûre ol ava kirin berî ku bi cih bibin gunda û bajara ava bikin girê navê Göbekli Tepe ava kirine pirsa herî taybet û bala me divê bikişêne çêbûn heye ku ji ber hebûna ola û xwedayan em mecbûr mane ku bi cî bibin xwedayê xwe xwedî bikin ev pirsa gelkî taybet û girîng e ev bersiva vê jî bi van lêkolînên nû wê bê dîtin bi Karahantepe û Kurttepe am yenî mahalle Höyük wê di wa de derkeve çêbûn heye ku ji bo em wan xwedaya tê bikin ji bo ku em wan tapinakan wan ciyê olî serniga bigirin em mecbûr mane nêzî wan bijîn berê girêdanek me wisa tune bû berê ji erd û ezman her tişt olî bû her tişt parçek ji xwedayan bû dûvre me ew hewceyî dît ku em xwedaya bixin şekil na Göbekli Tepe ji vî alî jî gelkî balkêş e ew kevirêkî çêbûne cara yekemîn ku em şikil didin xwedayan em wan dişbînin mirovan û heywana ser wê bedenê çê dikin ev tê mana çi bû zanin tê mana ku mirov êdî ji xwezayê qewettir e li ser xwezayê ye berî wê baraz hirç biling şêr mar tûpişk evana ji mirova biqewettir bûn û mezin dihat tasvîr kirin li îro ro eger ku hûn
خدایکی هیکلێکی بشکلی ئینسانە بکن و باوەڕ bara xwe bine zaten şiklê wan tîpan têyê ye lêbelê divê û wisa lê mêzekin. Wisa û mêzekin însan ji ber ku destê xwe awlo an li pêşiya xwe sekinîne û li vî alî wan û li vî alî wan hemû çik şiklên heywana heye. Belkî çêbûn heye ku 11,000 sal berê ew tişt li ser bedenê wan weke deqa hatibûn çêkir. Em nizanin ji ber ku me mirov bi deqa nedîtine. Em û deq jî xwe nagîjîne hestû divê çend xwe biparêze. Ê mûmiya kirin jî tune ji ber wî hewî min nikarin deqa bînin. Ew şiklên xwe ya da şemanên xwe di wir de nîşanî me didin. û ew pirsgir bersiv bibîne wê çaxê dîroka cîhanê carek din kare bêguhardin. Ol hiştken bicivin. Me digot em bicîbûn me ol ava kir. Em zanin ku ol kevine lê me nizanîn ku bandora ola hewqasî bilind e ji bo cîgirtinê avakirina gunda û başara. Wek destpêkekê min xwest ez li ser girê navê an Göbektepe biştexilim biaxivim. Demek nêzik te hebek din sîstematîk ez dixwazim vîdeoyek din ser girê navê an Göbektepe çêkim û bi van lêkolînên dora wê din wêne ez nîşanê we bidim werpar bikim ku wan hinek ez zanim xwe silêmez ez xeyalê we dikujim yani herkes ne wek min difikire hinek dibêjin Göbektepe anmakî yaniye ji ezmana hatine fezaya çêkiriye vesaire. Mixabin wegum got ji xewn û xeyalê we zê hebkî bikujin ne tiştek wisa ye çandekî temsîl dike û ispatê vê jî bi lêkolînê dinin ez ê bi wan ispat û delîla ji wer fotografa û vîdeoyek nû amade bikim di wir de em ê hebek din berfireh ser biaxivin tenê min xwest ez wek destpêkekê ez bêjim fitara xwe pê vekin berê wilo digotin em ê bidom min ez niha hebekî li pirsê we bidin bê pirsê we hene tune ne tiştek ku ji ber çavê min çûbe ez bersivkê bidim bersivkê daz bidim dûr ez herim Abdullah 47 dibêje ku Hezretî İbrahîm kurmancayê anna. Dema Hezretî İbrahîm de ez nikarim bêjim kurman şebûn anna li Hezretî İbrahîm zor e bizbên kurmancê ji ber ku zimanekî ew diştexilî diaxivî ne zimanek Îndo-Ewropî ye zimanek semîtîk e û Kurd Îndo-Ewropî ne zimanek Îndo-Ewropî xeber didin gelek mirov wî Kurd qebûl dikin li mixabin ez piştgiriyê nadim vê gotinê na zimanî wî guhertiye û hebûna çanda hebûna qewma bi ziman e. Ji bo akademî kurmancî tije me ji tavsiye dike li vîdeoya mêzekin televizyon 23 televizyonê me hene li wê mêzekin. Eyvallah. Muhammed. Ez niha çikê we dixwînim ez dixwazim binem bêzkarim ew min bi Eric Wan danînkane dan çi ye nizanim Eric Wan yani pirtûkê wêrê piçkî difirin yani bingeha wê tune. Tişta dinivîse teoriyê de karin hebin divê tu bingehkê jêr çêke. Ez nikarim bêjim wallah çavgöbek li tepe fezaya çêkiriye ê ez bi çi ispat dikim ne tiştekî tenê ez dibêjim û wene na ez me ava kirine spar dikim na cime ti çika wê tune. Ez bawer dikim Mawsê Delal pêxemberê ku qewmê wan tên zanîn hene anna 28,000 pêxember gorî dizane hene li golî gelek mamosteyên olî Zerdüşt jî ji wan yek e Buda jî ji wan yek e işte bêjim gelek serokên rohlatana vînan mezarbota ji van pêxemberan e hemû çik ji vê qewmê wan tê zanîn erê hemû çik qewmê wan tê zanîn. Volkan bi Kurdî bipirse ez ê bersivê bidim me te. Nav bi Cazibê Kamîl nav çi nava xwe deşta razî
Sevinç Hanım, başka dilde de anlattım. Eğer kanalıma dönerseniz kanalımda Göbeklitepe'nin Türkçe versiyonunu da göreceksiniz. Belirttim çünkü. 2 paylaşım yaptım. Birini Türkçe yaptım, birini Kürtçe yaptım. Eğer 2 paylaşım yaptıysam 2 dilde de yayın yapacağım anlamına geliyor. İlkini Türkçe yaptım. 37-38 dakika. Şimdi Kürtçe yapıyorum. Ne kızıyorsunuz? Spas ala. Tamam ez bawer dikim pir çikê pirsên çîk min nedîtin taybetî hemû çik ser Kurdiya min e. Ev jî yani ev tenê bi xwe pirsgirêkek an zanin ji xeynî Göbeklitepe em ser her tiştî axivîne ka Pêxemberê Mekî ne ka Ibrahîm kî ye ka çîk çi ye. Hûn zanin ez tişkî bêjim bavê min ji mir digot kurê min tu zane ker çima difetise. Min got ma ker difetise gorê nizane bavê. Nagot ere got ker. Min got çima difetise got ji ber 63 şiklên avjeniyê sobanî zane. Got ji ber wê difetise. Min got çawa 63 heba zane û difetise? Got nizane bi kî janê xwe sobanî bike avjeniyê bike a ewila duyemîn stîla çara bîsta şîsî heftê heta pêncî şêst şêst û sê got nizane kî janê hilbijêre ez vê bikim vê bikim vê bikim tak dixeniqe. Dersek gelekî taybet dan bi vê gotina xwe. Wextan ser mijarekî hûn axivîn ew berev ve mijara we. Em di girê navê ser Göbeklîtepe de wextan biaxivin em mijarê xwe bikin hezar heb ne em çî ji Göbeklîtepe fêm dikin ji newletîka herêmê fêm dikin ne em ji êdî fêm dikin. Hemû çik yani me îro çi vekir Göbeklîtepe tenê ser Göbeklîtepe biştexînim. Ez Kurdîya te fêm dikim ez fêm nakim ez Kurdê Anatoliyê me ez Kurdê nizan bikime ev giştî karin bên xeberdan ev giş karin bên axaftin lê ne di vê çapê de ne di vê weşanê de. Ji ber em nexeniqin di vê ne şêst û sê heba em yekê Göbeklitepe Göbeklitepe girê navê girê navê işte Hazretî İbrahîm Hazretî İbrahîm çi be mijar ser wê em biçin merû bi ser keve. û a din ji we xirxinekê ez vê jî deynim holê gelek heval hene ez çep û rast ez tên guhême bi rastî ew ne şêst û sê sed û sî û şeş şiklên sobanî zanin li her derê xwe pisporê her tiştî dibînin. Ev jî tiştek xelit e. Herkes nikare vê pisporê her tiştî. Ez ne terzîk başim ya. Ez mahsiya nizanim bikirim. Rastî ez nizanim ku tirka çêkim. An ez nizam tiyarî başim. Ez ne mecbûrim ez bêmesanim. Ez dîroknas û ji we nekêş. Wena dikirim, fotoğrafa dikirim û ez dîrokê dikim ev dîroknasiya min qewetê dem ez binivîsim. Lê mixabin bi taybetî jî navgelê me de ev heye herkes profesorê her tiştî ye. Li ser gotinan, li ser nerxandinan vesaire hûn mêze dikin aho aho. Yani derdkevê qala mîtolojî ji mir dike derdkevê dibe ez di zimanê mirî diştexilim zimanê Akadiyan a Babîliyan nizanim çi ya ew mere ker dike. Divê mere ker nebe. Zanebûn bi esaleta rê hilbijartinê. Rêyek xweşik ji xwe re hilbijêrin di wê derê de xwe tûj bikin ku hûn karibin tiştekî bibirin. Ku hûn ji her tiştî bê ez fêm dikim hûn ê ko bibin hûn ê ciyê xwe de bijimêrin. Hûn nikarin sobanî bikin hûn ê bixeniqin. Ê mi demek minî ki ez keribûm hevhûr li derbas bûm. Yani îro ro em dibêjin em dîroknas. Ji ber vî hawî mere şêst û sê şikil sobanî nikare zanibe. Yekê mere zanibe mero kare çem derbas anna mere dikevî û dixeniqê. Ji ber wî hawî carna gotinê me karibin ka çîrok bê gotin lê belê em zanin ki ew hevalê me yê ker jî di wê avê de wê bixeniqin herin. Ez hêvîdarim gotinê min ciyê xwe bigirin çunke rexnenê gelkî bilo pêkenîk ji mir hatin û ew cesaret jî tune ji mir binivîsînin ji derve ji mir hatin min xwest ez wilo bersivikê jî bidim û hevala. Ji kerema xwer mijara me çi be goya xwe bidin wê mijarê û li dîroka xwe li zimanê xwe xwedî derkevin deriyê çandê deriyê yekîtiyê ziman e bi zimanê Kurdî biafirînin bi zimanê Kurdî biaxivin û zarokê xwe hînî zimanê Kurdî bikin. Heta vîdeoyek din bimînin xêr û xweşiyê de êvar baş.